Çavan kilka xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tike tike hema neke zava paka lezke lezke hadê lezke lê lê bûkê narîn bûkê. Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Ez Emel Elî Bwere me di xelekeke nû ji bernameya Bîranînên Gustîlê. Di xeleka me ya îro ji bernameya Bîranînên Gustîlê ez li mêhvandariya bavê Kîwan û diya Kîwan im. Wê biaxivin li ser çîroka hevjîntiya wa û awayê zemawenda wa. Destpêkê em xêrhatina we dikin di bernameya me Bîranînên Gustîlê. Ser çava hûn jî bi xêr û selamet hatin, serê me ser çava hatin. Ehla û sehla ser çava. Spasê we dikin careke din jî bi xêr hatina we dikin. Bavê Kîwan ji kerema te tu dikarî xwe ji guhdarên Hêvî FM re bidî naskirin? Ser sera ser çava. Ez bavê Kîwan im. Ez ji bajarê Dêrikê me. Li vê de mozif im û bavê sê zaroka û deh salê me em dizewicîn. Belê. Diya Kîwan tu jî ji kerema te tu dikarî xwe ji me re bidî naskirin? Diya Kîwan im û ez ji Dêrikê me û ev 10 salê me em zewicîn û sê zarokê me hene. Belê, Xwedê baş were bihêlê. Bavê Kîwan ji kerema te tu dikarî ji me re biaxivî li ser çîroka hevjîntiya te, destpêka ku te diya Kîwan dît, çawa te dît? Diya Kîwan dotmama min e. Ew teqrîben çar pênc sal bû ew li cama bû min nedît. Lew daweta biraziya wê bû ez dibêjim. Daweta biraziya wê hingî me dît. Xwedê hema wilo birabû min çû gota kîfa min jê re hat. Min jê re got Yani bi deqe diro sê ro çar ro çûn hema wilo min gota cawê teqrîben mehek çê nebû î dirabû min çû xwest. Te di şahiyê de diya Kîwan dît? Şahiyê de min dît û piştre ez çûm xwe romû got dayika wê. Belê. Min got ma hal me set ev. Wê xwe dike gote keçikê ji wafixand hema wilo çû. Belê. Diya Kîwan di şahiyê de bavê Kîwan tu dîtî çi hestê te bû tu muwafiq bû yan dema ku hat ji te re got? Xwedê xwe min hajê nebû ji binî jî Min haş tiştekî nebû wextê hat got jî ez wilo weke sedmekî ji mir çêbû. Bes pişt re ez fikirîm çend sibûekî şixulê dê rojekî ez yanî piçekî qenayîm û. Belê bavêkî wan dema got te çû diyakî wan xwest ti pirsgirêk nehatin pîşa we? Xwe di weke çi yanî? Eno ji aliyê malbata wê ve ti pirsgirêk? Na na. Na elhamdulillah mala malbata wê ji malbata me bû nas dikirin û hemû nasê me bûn. Yani weke ne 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 lazim e pirsa hevdû jî kin yani me keçikê got erê û me got erê û xelas. Belê. Pîroz be zave xortê Kurdaye Pîroz be bûkê heyva çardaye. Xwestina bûkê dilê hemyaye Qîzik hêjaye gula malaye Qîzik hêjaye gula malaye. Hûn dotmamê hev in. Bavêkî wan şîranî hebû. Ew şîranî hebû. Şîraniya we çawa bû? Şîraniya me piçekî nexweş bû. Wextekî hat wextekî nexweş de bû. Hingî di ehdesê 2004 de ew sora 2004 de hingî zevakî me bi hevdemî hingî şehîd ket. Û xwedê teqrîben sal û sal û nîvê me şîraniya me jî exîrî û ji ber me zû me neguhest me dawet jî nekir. Heta sala şehîdê neqedin. Yanî piştî salekî ji şîraniyê nûka bî dawet. Me me xwest me şîranî kir. Yani nev gelekî ev ehdas çêbûn. Ehdasê 2004 de. Daza şirgî ew zavay me şehîd kir İslamê xwe Muhammed Emin şehîd Muhammed Emin. Ama sixê salekê ma heta nûkê manî. Yanî we kir dawet. Dawet. Bavekî wan daweta te çawa bî? Xwedê dawet xweş bû. Dawet hingê dibêjim hingê ew Mistefa Xalid Husên Şakir bû. Ew gelekî xweş dikir. Ew her du şehê we şehê me gelekî xweş dikir. Sibehê xwedê firavînê me firavîna piştî firavîna cîrana me cîrana me çêkir. Piştre min çûne kuafêra me taksî girt û me çû anî ser kuafêra em bû çûna salingê sala kamil nûka ewel dawet bû dawetan bû. Sala kamil derikê de me teqrîben ewel bihê nûka nûka ciheza nûka çêdikirin. Sala kamil. Em bê teqrîben saet sê em belişîn sê sê esrê em belişîn heta dor saet teqrîben neh dehê neh dehê êvarî. Xwedê dawet xweş bû mezivan gelek hebûn û cew jî xweş bû. Ew medek bû baran nehat bêje subhanallah roja hinê de roja dawetê de hingî bû baran duya lehzê hingî dinya bû baran. Yani hingî medekê belkî heyvek deh heyv hingî wê salê de baran nehat zû. Daweta me subhanallah daweta me de bû baran. Daweta me li navê keç û lawan dest bi dest ji kêfa bûk û zavê têne reqsê çep û rast. Govende li dinya malay wey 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 kî zave Govende li dinya mala wey gulam kî min kî zave. Daweta me li navê keç û lawan dest bi dest ji kêfa bûk û zavê têne reqsê çep û rast. Govende li dinya malay wey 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 kî zave Govende li dinya mala wey birakê min î zave. Şox û şêrînê ciwan dîlan bi wan xemelî çavan didina xortan li vî milî û wî milî. Govende li dinya malay wey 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 kî zave Govende li dinya mala wey gularkê min î zave. Şox û şêrînê ciwan dîlan bi wan xemelî çavan didina xortan li vî milî û wî milî. Govende li dinya malay wey wey wey. Roja hina te çawa bû diya kîwan? Xwedê roja hinê xweş bû, dahil û zirne bû. Dahil û zirne elem keyfa ji dahil û zirne re dihat xweş bû. Ew roja dawetê. Xwedê ew roj dawetê nîro hat ez birim cem kuafêra. Û dîse tu vegerandî mala bavê te? Dîse vegeram mala bavam piştre ji xêl hat ji mala bavê ez birim. Çi hestê te bû hinga wê rojê hinga tu ji mala bavê te de derxistî? Xwedê weke hemû ke xweş jî bû yanî keyfa min jî dawet û Miho fihêt jî dikir û wilo û miho temam miho ehlê xwe difikirî û miho ji avqerê û giriyê miho jî dihat. Belê diyakî wan her keçek di malê de berî bi zewcê pêşerojekî ji xwe re destnîşan dike gelo pişî di zewcî bavekî wan xewnê te çûn serî pêşeroja te pêk hat yan na? Wala elhamdulillah teqrîben hemû pê hilmêm hemû heqiqîn elhamdulillah. Belê em gelekî spasê we dikin bavekî wan û diyakî wan ku derfet dayê me em va bîranînê we bînin bîra we û em careke din jî hîvî dikin ku hûn jiyana xwe bi kêf û xweşî bi hev re berdewam bikin. Sax be hûn jî bi xêr û selamet hatin ser ser çava hatin. Spas ji we re ehl û sehla ser çava. Em spasê we dikin. Yeah, it's like Her we bû, her we nebû destmala çar bû şev bû goşev bû şev zêde bû ser milê cana min bû deyka te lê male bû bavkê te şixul hebû kêf kêfa min û te her we bû her we nebû destmala çar bû şev bû goşev bû şev zêde bû ser milê cana min bû deyka te lê male bû bavkê te şixul hebû kêf kêfa min û te bû hevalo dora min çû kurora dora te bû. What's up with Y2K? K, K. What's up with Y2K? K, K. Her we bû, her we nebû destmala çar bû şev bû Do things, we rock rings, and even if you change lanes, it's all the same. Open up your mind, positive energy. To me, it's as easy as 1, 2, 3.